ji navçeya Zirganê ji gundê Girê Mîr ê nêzî Serêkaniyê çalakvan û nivîskar Amir Faris wê bi me re be, bi taybet bihabûna li roj li Sûriyê bi giştî li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê pêş ketiye em dixwazin pê re nîqaş bikin. Di van demên dawî de ev bihabûn pir zêde li ser nişteciyên herêmê zehmetî dane kişandin. Hûn bi xêr hatin bernameya me, dengê me hûn dibihîzin? Silav û rêz mamoste ji te û temaşevana re û kanala we re rêz û silav ji bo hemû re. Gelekî spas hûn tevlî bernameya me bûn. Mijarekî girîng e, bihabûnekî zêde li Sûriyê heye di van demên dawî de pêş ketiye. Rojavayê Kurdistanê jî bi taybet di nava vê bihabûnê de nişteciyên herêmê zehmetiyan dikişînin. Çalakî jî pêş diketin di van demên dawî de. Di van çend mehên dawî de ev nîrxên kirîn û firotinê li bazaran zêde bilind bû. Sedemên wê bihabûnê hûn çawa digirin dest? Ev çi sedem e ku wisa derket pêş? Belê mamoste. Bi rastî yanî em karin bêjin tiştêk li Rojava çêbû û ev bihabûna a li mewadê wek dibêjin temwînî mesder meîşeta milet yanî ji xwe jê çî dikirin. Ê bi rastî tadayak mezin giya ji gel yanî milet bi ji hêla bihabûnê de û ev hikûmeta nih ev hikûmet ev gumrikak nih ferz kir li ser milet yanî bi rastî Tadayak mezin giyaştê û rabûna dolar jî ew jî ferqek cuda ye yanî bilexes dolar wexta ki bilind bû û bi rastî em karin bêjin ev ticarê ê meydin dirê rojava jî mesela ihtîkara ev mewadêk dikin jî yanî bine îro gi dolar dikeve gerek hebkî yanî wek bi erebî dibêjin intîaş têkev mentiqê yanî ê bi rastî her yek muhtekir e bi va mewadanê xwe û naxwaze ji vê bihabûnê dayê jî û em karin bêjin musebibê reîsî ê sereke yanî ji vê bihabûna ki çêdibe ev hikûmeta nih a ki îro ev gumrik li ser gel ferz kir û ev bihabûna mazotê jî girêdayî pê vê yanî. Yanî bi rastî berê mazot milet ji xwe yanî Meîşeta xwe dikirin, êk seyarê wan hebûn, êk yanî bi rastî ana ez ke sivîlek seyara me heye nikarim îro ez pê werim bajarkî û ez derkevim ji ber bihabûna mazotê. Mewadê ê ê temwînî ê meîşî ê rojane ji milet re bi rastî ew jî bû tadak mezin yanî. Yanî însanê li rojava bi rastî yanî yanî jiyana xwe ji birinekê kirî. Yani em dibînin tadayak mezin giyaş gel yani alem derdikevin kolana derdikevin şaraa ban dikin dengê xwe digînin vê îdarê gelo nû yani hûn helekê bibînin bi vê hikûmetê re ev mesela çê dibe ev bihabûna çê dibe ser millet daketiye yani bi rastî ev xela yani berê me zimanê berê digotin xela hatiye le berê bi rastî ev bû xela bû xela li ser milletê Kurd yani Ka îro ka me çi îstîfade kirî? Me çi îstîfade kir ji 15 sal Sedemê vê sedemê vê bihabûnê vê xelayê we bi xwe jî destpêkê hinek diyar kir ama em dixwazin hinek din jî bal bikişînin ser. Yanî herî zêde çi dibi sedem ku ev bihabûn pir zêde wisa tesîr li ser milet dike, li ser gel dike? Bi rastî mamoste wek me anî ser ziman. Musebibê reîsî îro ev wek dibêje ev hikûmeta ki îro hat îndîmacek çêbû tev vê îdarê û îro ew destê xwe danî ser van meabrana, destê xwe danî ser wek dibêje mesela nift niftê wan, destê xwe danî ser mefaslê ê reîsî wek dibêje ê sereke ji mentiqê re bi mewaridêk dihatin. Îro gumrik di destê vê hikûmeta ne de ye. Em nikarin vî tiştî yanî em xwe bixapînin yan bên nayê. Piştî ku dest danîn ser van meselên nift, petrolê bihabûn pêş xist. Zêdetir jî wisa kir. Nûçeyên ku nûçeyên wisa jî derdiketin pêş. Digotin li milekî bihabûna bihabûna petrolê pêş dixîne ya niftê li milekî jî ev nirxê mewsîm, nirxê mevsîn jî dadixîne. Temamen. Bine ev hikûmet, ev hikûmet wek rejîma Beas, rejîma Beas berî vê rejîmê wexta siyaseta birçîbûnê li ser gel dikir, îro ev hikûmet nefsa wê siyasetê li ser gel dike. Siyaseta birçîbûnê. Întîqamek veşartî. Yanî dixwaze ji gel întîqam bide. Yanî ev siyaseta vê hikûmetê menhecê 56 sala ew hikûmet siyaseta birçîbûnê ser gelê Kurd li vir kir. Ev hikûmet nefsa wî tiştî ana tekrar dike li ser milet. Em zanin berê yanî berê îndîmacê yexî mazot meqbûl bû. Milet meîşeta xwe dikir a rojane. Yanî wek dibêje fon hebûn, derfet hebû ji tîcaretekê tu bike jiyana te yanî bi rastî musteqir bû yanî. Ema îro piştî vê îndîmacê ti istiqrar nema. Mefastê reîsî jî jî. Zehmetiyekî mezin. Jiyanê giş destê xwe danî ser yanî. Zehmetiyekî mezin heye eger malbatek ji pênc kesan pêk bê wê demê her mehê çiqas dolar ji wan re lazim e ku heta bikaribin pêdiviyên xwe yên sereke yên jiyana rojane peyde bikin. Ev tiştekî pir xeter dide avakirin. Belê mamoste. Te tişkî te tişkî gelekî giring got. Tu zani îro li Rojava aîletek ji pênc kesayetan heger jiyana xwe em em nikarin bêjin refahiyetek yani. Ez ji te bêjim jiyana xwe wek ey insanek sivîlek adî heyata xwe li bajarkî bike 400 dolar heya 500 dolarî nikar jiyana xwe û musteheqatê va kufletanê xwe bigihîne serî. Vê roja me 500 dolar ya yan têra wî bike yan têrê neke jî. Ev aîletek ji pênc kesa ez te dibêjim. Feqet Yani rewşekî giran e. Yani in'idamek in'idamek ne tabiî li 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 Rojava çêbûyî. Gerek ev îdare ser vî tiştî bisekine bise em karin em lomê dixin ser hikûmetê wek bên hikûmet mutsebibe. Bes em jî dibêjin ev îdara me gerek îro ew helekê ji gel û ji millet re bibînin. Li ser vî tiştî bisekinin. Ev halbûn, ev halbûna ku hûn hûn dibêjin gerek halbûnek bibîne wê çi be ya ku pêwîst e bê kirin çi be ev bihabûn ji bo ku ji holê rabe yan jî bê kontrolkirin. Belê, muhaseba ticarê mezin ev yek. Mesela gumrikê gerek ew jî li ser bisekinin welew hikûmet mewcûd e bes îro ev îdare gerek karî bi tişkî giring bike. Mesela mazotê. Ev mazot ki daneket bi rastî esebê reîsî wek dibêjin ji bihabûna tişta re ev mazota îro gi biha bûyî li ser milet. Ev dolar girabûyê û tucar jî tucarê mezin gi bi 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 keda vî miletî dilîzin yanî nabî yanî yanî îro ti eva dolar îro daketiyê hezar weraqe ti diherin metcerek metcerekê ti çikî dikiri hîn li ser hawê xwe yî berê yî ti ixtîlaf neketê gerek ev gumrik muhaseba ev ciyê mehelatê simanê bikin ya mehelatê wekî din jî bikin li ser bisekinin gumrikekê bikin gi wan muhasebe bikin gi karîbin ev milet jî jiyana xwe bikin. Mazot gerek dakeve. Yanî ev mazot ne meqbûl e. Qet'en ev ev nifta Sûrî îro em li ser behrek niftê ne. Milet nikarin yanî îro nexweşek yekî bikevin feqîr bin nikare erebakê bigire her bajarkî miletê ehlê xwe bibe textor yanî. Yanî mazot jî tişkî reîsî ye. Ez vê jî vê jî dixwazim ji we bipirsim. We herî zêde behsa mazotê kir, mijareke girîng e. Ji ber kehrebe, ceryana herêmê jî li ser mazotê ye. Dema ku ew biha dibe bandorî li ser gelek tiştan dike. Bi taybet xelkê herêmê di vê mijarê de li tariyê jî man. Ê niha di heman demê de kesên ku di kirê de ne, malên kirê de ne û ev kiriya biha tê gotin ku mehane sed dolar herî kêm ji wê kiriyê re dibe. Ev a rewşekî giran e yanî ev çawa xwe debara xwe bikin? Bi rastî giş girêdayî pev mamoste yanî te anî ser ziman yanî ez karim ji te bêjim mersela niftê girêdayî bi kahrebê girêdayî bi gişî yanî îro ev karebe ma zane ev îştîrakê gil milet jî biha bû yanî îro mazot girêdayî bi îştîrakê îro her malek ji xwe îştîrak şandiyê ji muweldatê ê em bêjin ê mentiqê de ew jî wê biha bibe yanî îro wexta mazotê li ser muwelda qut bike û istihqaqê muwelda jî qut bike ew ê em pêrê tekşandî ji ji vî motorî ew jî ew ê tadêl te bike. Yanî nema mesele bi sed hezarî û bi sed hezarî çê dibû ana nema bi dolara fik dibe mesele. Yanî ew jî bû îzafe bû li ser dexla jiyana muwatin wek dibêjî. Ev sivî bê. Ve em minê dikin ino ev îdare jî muşarekakê bike û helekê ji vî miletî re bibîne. Yani bêjin ev hikûmet îro destê xwe danî ser mefasilnî sereke di mentiqê de belê ev îdare jî şirîk e. Gerek bêje ev tişt qebûl nabe. Miletê me yê Kurd îro heqas xwîn dan, heqas şehîd dan. Yani tiştêke kirin ev mukafaa vî gelî ye. Em nikarin xwe bi şûrî giştî bişebîn. Ji ber ku tiştêke li vir çêbû li cem me gelekî muhim bû yani. Ev ev xwînak hat dayîn, ev şehîdêk hat dayîn, ev ew ê mukafaa gel bi tê de yani. Ez kul seraha diştexilin yani. Gerek ev îdare jî seknekê bi vî miletî re bisekine û doz bike ji vê hikûmetê. Ev tişt gerek nebê. Em îro li ser behrek petrol û niftê ne. Nabe îro ez jî wilo bi hawayî jiyana xwe bikim yani. Yani bi rastî betala bi şekil am di mentiqê çê bûye. Zehmetî Ev fonê îro 200 dolar ya 200 dolarî disîne. Zehmetiyên zehmetiyên ku tên kişandin elbet tenê ne bi girêdayî bihabûna aboriyê. Geşedanên ku li herêmê qewimîn rewşa Sûrî ya dawî ya ku guherî ev jî bandorekî mezin ser herêmê kir. Na tiştekî din jî di vir de heye ez dixwazim wê jî bipirsim. Gel mûçeyên xwe bi perên Sûrî digire ama bazar jî dibêjin bi dolara ye. Ev wê çawa bibe yanî? Ti qîmeta perê Sûrî jî nîne di vê mijarê de. Ev jî te tiştek gelekî giring anî ser ziman. Bine mamoste mesela îro tê teamilê bi lêreya Sûrî bike. Bine îro dolar em ê bêjin mazota Sûrî got me daxist. Çima hedi dadin mazota Sûrî ser lêreya Sûrî. Kirin bi 2700 em bêjin. Dolar îro daket her tu were heqîqetê ti ferq neket mesela mazotê û daneket wek xwe ma. Yani wek ji xwe henekê xwe millet dikin. Îro tu dixwaze ez tedawilê bi lêra Sûrî bikim û li vir dolar bi şiklekî din ê. Ez ê herim dolar ser bikim zê bi lêraya Sûrî bi te re yani firotin û kirîn bikim wilo ez xisarê min. Yani ev jî ibek mezin li ser milet kirin. Ez dibînim bi rastî ji te re bêjim ez bi êşa milet diştexim. Ez ê êşa milet ji te re bêjim. Milet belkî nikarin biştexin. Yani exlebiya milet dernakin û nabêjin. Bi rastî milet kuştin ji birçîna mamoste. Milet ji birçîna mirin yani. Yani êdî bes yani. Yani heya çi astê yani. Heya çi hedî yani. Yani ka dixwazin milet bigînin çi yani. Bêtir ji mirinê ev mirin. Milet xwe maîşet bike. Te tişta bi tişta girê dide. Te petrol bi muşteqatê wê tişkî dinê girê da. Te mefaslê reîsî di Hesekê di Qamişlo di mentiqê te giş tune kir. Qet'an yani. Yani em dixwazin ev îdara me jî a Rojava gi karî bi helekê ji milet re bibînin û bi vê hikûmetê re nîqaşa tê xwe bikin ya bine bê çawa dikin ki mesela me li vir Rojava çê nabe miletê Kurd wilo ew miletê ê tê de gi Kurd bin Ereb bin kî bin gi wilo jiyana xwe bi vê feqîrtiyê û bi vê astengiyê yanî çê bikin yanî serê ev serê salekê yê milet întiha bû yanî berê eyamê îdarê bi rastî wallah maîşet hebû yanî ez ne eno îro li vir hatim ez pesnê îdarê didim ya ez tevlî vê îdarê didim na ez te dibêjim ferqek cuda hebû yanî îro ev hikûmet bi rastî dixwaze ev miletê Kurd tune bike ez wilo ala wecel xusûs dibêjim Rast. Ke eno dijminayetiya wan me re ye. Dijminiyata wan bi miletê Kurd re. Nabe wilo ye. Yani tiştek ji ji tiştê reîsî ji heyatê ki jiyana xwe bike nema yani êdî adet bê wayê gelek tiştê întiharata çêbûn. Li vir mamoste belkî hûn mutela ser vî tiştî. Îş feqîrtî yani milet nema karin ku fetê xwe maîşet bike. Heya kînga yani. Yani îro nîzamek seqitî ya bo îro te nîzamek ne gerek te hatî te vî ibî ser gel rake. Ne te zêde bike li ser wan. Te îstîfadê te şerîkata vedike te dere ditefiqe. Bi dewletê wekî din re te vê petrolê dixe devê dewletê mezin û ev gel li ser behra petrolê. Îstîfadê jê nake ye. Giş girêdayê mazotê mamoste. Ez ji te rastî bêjim. Giş girêdayê mazotê û benzînê. Belê, na şerekî şerekî mezin ji xwe di vê mijarê de bi taybet li ser çavkaniyên enerjiyê ku li herêmê tê meşandin bi giştî li Rojhilata Navîn ê elbet bandorî li Sûriyê jî di vê mijarê de dikin. Ne tenê mesele çavkaniyên enerjiyên bi destxistina wan e, lê ew jî wek hewlekî ku di wê mijarê de herî zêde derdikeve pêş. Bi rastî jî herêm di bin Gengeşiyeke mezin re derbas bi û bi taybet Sûriyê jî guhertin çêbûn we jî bal kişand ser van mijaran. Lê niha Rojavayê Kurdistanê jî di vê mijarê de zehmetiyên mezin derbas dike. Di van demên dawî de jî bihabûn pir zêde li ser ferz kiriye. Demê me pir kêm mabû me biborînin ji bo wê em ê biqedînin. Em pir spas dikin hûn tevlî bernameya me bûn. Bi rastî jî mijarekî girîng bû di vir de hûn bi me re bûn hevkar. Em spasiya xwe ji bo beşdarbûna we pêşkêş dikin. Rêz û silav û temaşevana gişa re mamosteyê delal û hêja. Rêz û silav.